Ve bejim ku ev demekî bû ku êdî pêvajoya aştî û çareseriyê de dihate nîqaşkirin ka dewlet wê gavan baveje an bi awayekî şêmber wê çi gav bêne avetin. Dem Partî li bendê bû ku bi awayekî lez û bez komisyonek li Parlamentoya Tirkiyeyê ava bibe û ev komisyon êdî vê pêvajoya aştî û çareseriyê bibe serî bi awayekî kanûnî û yasayî. Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş bi nûnerên hemû partiyên ku di Parlamentoya Tirkiyeyê de ne bi wan re hevdîtin pêkanî ji bo ku komisyoneke vê pêvajoyê bibe serî ava bibe. Ez ê li ser vê mijarê Birêz Mehmet Qemaç re biaxivim ku parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê bi xêratî ser çavat. Merhaba ser çavat. Êdî biryar hate dayın komisyon ava dibe. Komisyon wê çend kesî ava be, çend kesî pêk bê wê kengê bê ava kirin? Belê yani rastî demek dirêje ser komisyonekî ku di parlamentoyê de were avatî kirin hem gotûbêj hene hem niqaş hene. Em salanê wekî em bêjin pirsgirêka Kurd bi zemîna parlamentoyê de were çareser kirin. Bi awayekî yasayî were rêxistin kirin. Bi vî rengî zemîna parlamentoyê muheqqeq gerek komisyonek were ava kirin. Herî dawî Birêz Baxçeliî anî ziman komisyonekî bi sed kesan bi parlamentoyê de ava bibe. Bi rêya vê komisyonê ev pêvajoya hanê bi were rêveberkirin û bi rê ve biçîtin, pêş ve biçîtin. Danûstandin hene di parlamentoyê de demek dirêje serokê Parlamentoya Tirkiye Birêz Numan Kurtulmuş serva mesele danûstandinan dike. Wekî Dem Partiyê re jî çend car hatin bêjin danûstandin hatin kirin. Pêşniyar hene ser komisyonê ku ez bêjim çend kesa were ava kirin wekî Baxçelî gotiye bi sed kesa were ava kirin lê ev ne meseleyekî ez bêjim taqez gere bi sed kesa were ava kirin. Ez jî vê pirsim niha zêde be baş e an kêmtir be hejmar baş e? Yani li gor nêrîna me gor pêşniyara me ku melwana jî kiriye en bêjim komisyonekî bi sed kesa yani zêde ye. Gerek komisyonekî yani wekî pêşniyar dibêjim. Bi çil kesî were ava kirin, bi pêncî kesî were ava kirin ku bikaribe bi lezgînê bi rê bikeve yani. Ji bo wê qasê zêdebûnayê baş dîne, em baş nabînin. Em bêjin biraz bî hene kêm bibe hejmara wê. Hemû partiyên ku grûpê yan partî yani ji bo ku ez bêjim wekî bi lezgînê van karûbarê xwe pêk bîne. Yani bi sed kesan civîn pêk anîn, bi sed kesan xebat pêk anîn, sed kes tenê yek gotinekî ji bê lê zêde bikin bi rastî demekî ew digire. Ji bo wê qasê belkî hejmar wekî pêşniyara em dibêjin ev ya vê rengî. Em bêjin ev komisyon gere bi vê gor van pêşniyarê hanê em dikin wekî çil pêncî kesî were ava kirin ku karû xebatê xwe bikaribin pêk bînin. Ev danûstandin Birêz Kurtulmuş bi partiyan re hemûyan re danûstandin kirin wekî we jî em mesela hani hata şopandin di çapemê de niyê de jî ciyê xwe girt. Do di parlamentoyê civînekî bi temsîlkarên partiyan re hate kirin. Dibe ew jî dibêje gere em rojek pêşer rojevê komisyona hanê pêk bînin ku ev komisyon jî karûbarê xwe yê pêşxistina yani rêxistina vê pêvajoyê bikar bîne. Baş ez vê jî pirsim niha di pêvajoya aştî û çareseriyê ya berê de ew kesên ku çûn Qendîlê çûn İmraliyê bi awayekî van danûstandina kirin û pêşxistin û aktorê wê pêvajoyê bûn. Piraniya wan hatin girtin, hatin ceza kirin, zindana dane. Wê çi vê komisyonê biparêze? Yani bi rastî em bêjin ser komisyonê ku ez bêjim niqaşên hate kirin hem ser hejmarê hate kirin wekî di vê mijara ku hûn tînin ziman ser vê meseleyê jî em dibêjin gere yasayekê vê komisyonê hebe. Yani yasayekê vê komisyonê hebe ku wekî we jî anî serdemên borîn da ku kesayetên bi aliyan re hevdîtin kirine tenê ser van hevdîtinê hanê hatine desteserkirin hatin ceza kirin vê gavê zindana dane. Yani sedemekî wê hebe berê sedema herî girînk ew e ku eger yasayekê vê komisyonê hebe ev pêvajo êdî di Tirkiyeyê de fermiye gere yani parlamento jî bi golê yasayan tev digerin. Yani gor vê qasê em daxwazan me pêşniyara me ew e ku yasayekî ji bo çerçoveya vê komisyona xebata vê komisyona hanê yasayekê ji were pêkanîn. Qasê ku me dîtiye li gor bo yasayê jî erenî lê nêz dibin. Em wisa bawerin wextê ku ev komisyona hanê hat ava kirin êdî wekî pêngavekî şêmber e zemîna parlamentoyê de zemînekî yasayî da êdî danûstandinê ser pêvajoya çareseriyê wê bi hemû aliyên siyasî û sivîl ve were kirin. Pirsa dawî dema me nema wê ev komisyon wê çi bike?
erkayı ve çibe. Yani ev komisyon hani birası em bejin veki bu nava xda ez bejin veki komisyon boy ku ve kari hani pej ve beben ve komisyon nava xda ava bike ve em bejin dinav civaki da nav siyasete da saziyen sivil her vaha aliyanda ve danustandın bikin ve nerinan bikin ve ser ez bejin xalen ku ez bejin var roje ve ser ve xalan karu xabat yaxu bikin boy ve qasi ve xabat ve çerçeve berfirah be yani roleki mezin jiwe bigire ser xwe. Zor spas. Gelek sabek serçava. Gelek spas ji birêz Mehmet Qamaçra parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê ku fikir ramanên xwe derbarê hewldanên avakirina komisyonek dibin banê parlamentoya Tirkiyeyê de bi me re parve kir.